Hêja ev demê wê yê xweş û şadî bîtan careka dî bi hev re gehiştîn ji bo xelekeka dîtir ji bernameyê bî raport. Belê çi pê nevêt da bizanîn li hefteya borî peyamnêrên me çi raport berhev kirîne. Ema hîn û peyamnêrên me. Li hefteya borî rêkxirawên mafê jinan li bajarê Dihokê bêdengî şikand û xwenîşandeneka nerazîbûnê bo berdem dadweriya Dihokê bi çendîn dorîşmên şermzarkirinê encam dan û tê de îdana rîdana kuştina dinyaya 15 salî kirin û dadgeha Dihokê jî dibêjîtin vekolînên vê rîdanê ed berdam in û dê tawanbar hêne rewanekirin bo dadgehê. Kuştina dinyaya 15 salî li Komalgeha Kelekçiya ser bi qeza Şêxan bi destê hevjînê wê ku bi şêwekê hovane dûmayîk bê jiyana wê înay, karvedanên mezin li dîv xwe înan. Û rêkxirawên mafê jinan li bajêrê Duhokê jî bêdengî şikand û xwenîşandaneka nerazîbûnê li Dûriyan Ehmedê Xanê bo berdem dadweriya Duhokê bi çendîn dirûşmên şermizarkên encam dan û tê de îdana vê rûdanê dikin û dixwazin bi zûtirîn dem tawanbar bihête desteserkirin û ew melayê jina 15 salî meherkirî digel dayik û babên wê vekolîn digel bihêne kirin ka aye bo çi ev reftare digel dinya 15 salî hatiye kirin û dayika dinyayê jî dixwazît ku eşîret rolê xwe di vê kêşê de negêrin. Çi gotinê pîs bû dinyayê neyêne gotin ku min dinya Xuda kirî ne heyva ber me bikit bû. Min dinya Xuda kirî ne heyva zikê Xuda min dinya Xuda kirî heta min dinya kiriya 15 salî. Ev mirove hat dinya bi xwe dîn û har kir. Koma jina pêk ve berev dadgehê veçin bû hindê ku ev carê destpêkê şîkirina vê keçê şîkirineka dirist nebûye. Jiyekê biçîkê 15 saliyê de carê peyama me bû xêzana wê ye. Dîsan peyama me bû cihê peywendîdar e wekû malayê ayînî. Ku jiyê biçîk de ev keçe nehêne mare kirin. Peyama me bû dadgeha Duhokê ye. Dîvçûnek hebîtin bû van keçan ku demê hêne mare kirin aya jiyê wan gelek cat hêta mezin kirin. Sadaha rêkxiraw navê afreta, sadaha rêkxiraw navê mafê mirovî, sadaha rêkxiraw evrûke rêveberî me hene bi navê berhingariya tundûtîjiyê û nizam çawa lê evrûke dê bînî bi sanahî xelkê tête kuştin û em ê dibînin cada Duhokê kiça 15 salî hatiye kuştin û em bînin ku 200 kes jî hazir bin. Bi rastî cihê şermizariye bo me. Di demekî de ku hêşta xîna me sar nebûye beramber kuştina du kiçên zaroyên dîtir li Zaxo. Komkirina giyanekî eva henê bi hîç rengekî em qebûl nakeyn. Eva henê dihête rêkarên yasayî dîvçûn dê bo hebîtin li jina bergirî ji mafên jinê di Parlemanê Kurdistanê de. Serokê Dadgeha Têhelçûna Parêzgeha Duhokê jî bo dezgehê neragihandinê diyar kir ku dîvçûn li ser vê rûdaneya berdewam e û lê ew wek dadgeh neşên hemî nehêniyên vekolînê aşkera kin û got jî eger dayika dinyayê destberdarî kêşa kuça xwe jî bibît em destberdar nabîn û dê tawanbarên vê kêşê hêne rewanekirin bo dadgehê. Desalatê yê dadweriyê bi çi eşîreta ve nîne û em pabendî çi eşîreta ve nînîn û ew ê divêt heke eşîret jî hebin harîkarê me bin bo girtina wî her pêzanînek hebî ser van mirova bidene polîsan da desteserken. Dihête zanîn ku li şeva 23 pêş li Komalgeha Kelekçiya ser bi qeza Şêxan Dinya temen 15 salî ji li hevjînê xwe ve bi derendetirîn şêwe hatiye kuştin. Ev roj jî her kesek ji layê xwe ve daxwaza desteserkêna tawanbarî dikin ku digel kuştina hevjîna xwe xwe berze kiriye û vekolînên polîsan jî li dûr vê rûdanê dest pê kirîne. Nijiya Nêrwey, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Hêjan, ev salek derbas bû bi ser sotina bazarê perokfiroşan li bin avahiyê Orizdiyê kevin ew ê li nîva senterê bajarê Duhokê. Sererayî çendîn cara layenên peywendîdar soz bi wan daye ku qerebûya wan dikin lê heta nûke nehatîne qerebûkirin. Piştî ku li sala 2013 ji egerê şortekê kare bê agirekê mezin berbûye bazarê perokfiroşan li bin avahiyê Ûrizdiyê kevin. Ew ê li nava senterê bajarê Duhokê. Heta ku demjimêr sê şevê kontrol li ser wî agirî hatiye kirin, nêzîkî 140 dukanên peroka hatine sotin û ziyaneka zor ya madî bi dukandarên peroka keftîn. Çendîn cara jî layanên peywendîdar soz bi wan dukandaran dayne, lê hemî sozên wan bi tenê gotin bûn û ev ê çendê jî dilgiranî li dev wan dukandarên ziyan vê keftî dirust kiriye û dibêjin êdî me çi bawerî bi gotinên vê hikûmetê nemaye. Borî ku em nehatine qerebokirin. Sebeba qerebokirinê jî nizanim dê çawa bîtin. Çunke Serok Barzanî û kesanê dîv de Seroka Hikûmetê û heta kêmtirîn endama hikûmetê. Ya gotî lazim e li zîtirîn wext bêne qerebokirin lê pa nizam ew zîtirîn wexta dê bîte kengî. Xwedî daxwaziya me ji hikûmetê em bêne qerar bikin çunku ev ev salek pitir ser ve çû êşta em nagirine qerar bikin. Em hez dikin daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin em bêne qerar bikirin. Dukandarekî diyê ziyan vê keftiyê vî bazarê diyar dike ku serbarê hindê ku ziyaneke mezin a madî yê bi wan dukanan ketiye, çendîn caran serokatiya herêmê û hikûmetê ew piştrast kirîne ku dê hêne qerebûkirin. Lê ev e salek li ser vê rûdanê derbas bû û hîç tiştek diyar nîne. Belê hema cenabê serokî bi xwe we'd dabû ku elesas esas em dê zîtirîn wext ku ev bazara bête qerebû kirdin bes heta nûke çi bi me nehatiye kirdin û yanî me wekî hin zan yanî zerreka geleka mezin an me bûye. Belê. Ji bo dîvçûna vî babetî û girîngî nedana Hikûmeta Herêma Kurdistanê û neqerebûkirina wan, tîmê Kenalê Badînan Saha çendîn cara bizavkirin daxuyaniyekê ji Qayimqamê Qeza Duhok wergirît. Lê Qayimqamê Qezayê yê berhev nebû hîç lêdwanekê bidet. Her wisan Lijna Qerebûkirinê jî diyar dikir ku bi tenê Qayimqamî ew maf heye li ser vî babetî baxivît. Hejî gotinê ye ku lê şeva 23 li ser 24 ê heyva pênc li sala 2013 ji egerê şortekê kare bi agirekê mezin bi dukanên parokan li bazarê Duhokê ket. Nêzîkî 140 dukanên parokan hatine sotin û ta nûke dukandarên wî rûdanê nehatine qerebûkirin. Têlî Reşîd, Kenalê Badînan Sat, Duhok. Her li heftiya borî karmendên saxlemiyê yên nexweşxana 200 textî li bajarê Zaxo xirvabûneka nerazîbûnê encam dan û tê de daxwaza mafên xwe yên pêşguhatî nehavêtin kirin. Karmendên tenduristiyê nexweşxana 200 textî li bajêrê Zaxo, xirvebûneka nerazîbûnê li ber deriyê avahiyê Serokatiya Saxlemiya Zaxo encam da û tê de çendîn daxwazî hebûn ji wana li ser ferq û cudahiya di navbera wan û nûjdaran de dihête kirin û û gelek daxwaziyên dî jî hebûn. Dawakariyên cemaetê hemiye bes tinê çar tişt in. Êk ji wana xefaratê wana bêhne serifkirin dîv kitabekê hatî Şencumenê Wezîran xefaretê wana şevan saet heştê heta heştî beyanî bêjitin li dîvê biryarê 20,000 dînar in ew ji hez dikin dîvê biryarê bêne dabeşkirin. Xitore dermaley tirsinakî dibêjinê. Xitore vê ew ji hez dikin ya wana weke diktora bibite sed sedê bedel taam. Wek ku xwarinê xwarina wana ew hez dikin pêş ve parek bi wan bête serifkirin. Ya çarê dewam wana li gel diktora bête dumahîk bêt saet êkê diktor çi ne ve diktorê texsayî wek ku li îstîşariya yan li merakiza Ew ji hez dikin daman gel ya diktora saetêk bit. Em taleba mafê xwe dikîn ya êkê xefarat. Mesela me xefarata me divêt xefaratê me ve şeş heyve nedane me û xefaratê me me divêt bi saeta bên hesabkirinê wek dihokê wek van hemî cihê dî û nisbet zadî jî zadê me jî bi rastî zadekê faşil e ne baş e ne xweş e çi tişt ne me divê şîna wî zadî parê me bidin me. Welaî eger daxwazên me neyêne cêbecêkirin dubare em ê carek dî van xwepêşandana kîn ve. Xeferata cemaetê digirin êvariya 12 saet yanî 12 hezar in û leylî 20 hezar in. Cemaetê di me çi dikin? 142 saeta ser me hesab dikin. Ji berî nûke 142 saet bîn. Piştî hingê heyamek dî çû kirin 148 saet. Yanî bo çi? Em taleba heqê xwe dikin. Dihok çawa ne vê diza xwe jî wesa bit. Rêveberê Saxlemiya Zaxo jî palpiştî li daxwaziyên karmendên tenduristî kir û soz da hemî daxwaziyên wan bigehînte Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê. Derbarê van xwepêşandanê evro karmendên tenduristî li Saxlemiyê Zaxo yê yê çêkirîn û berhevkirîn nîsbet dawakariya wan van çar xalê hatîn dawakirinê. Hendek ji wan taban ew nizanin yê hatî cêbecêkirdinê û yê nehatî cêbecêkirinê jî ez jî gel wan ne wekî ke serokê rêveberê saxlemiyê wekî ke wekî birînpêçekî ez jî teyîde ku pesenda dawakariya wan dikim. Karmendên tenduristî her demekî mil bi milê nojdaran kar kiriye ji bo çareserkirina nexweşan û bi rewştekî dilovane serederiyê di gel hemî nexweşan dikin. Lê di vê xirvebûnê de diyar bû wekû xirvebûnan daye diyarkirin ku karmendên tenduristî paşguh hatîne avêtin û gelek ji mafên wan nehatîne cêbecêkirin. Sêrevan Gulî, Kenalê Badînan Sat, Zaxo. Kempa Hesenî li qeza Berdereş ku bo demê 20 sala ye penaberên Kurdin Bakurê Kurdistanê tê de diakincî, li gor gotinên penaberan ji kêmtirîn projên xizmetguzarî ed bê pişkin û dixwazin hikûmet pitir xizmeta wan biket. کەمپی حەسەنی کە بۆ ماوەی نزیکەی 20 ساڵە پەنابەرانی کوردانی باکوور کە زیاتر لە 110 خێزانی تێدا نیشتەجێنە، بە گوتەی پەنابەرانی ئەم کەمپە لە کەمترین پڕۆژەی خزمەتگوزاری بێبەشن و چەند کێشەیەکیان هەیە. لە گرنگترین کێشەکانیان نەدانی هیچ ناسنامەیەکە لەلایەن حکوومەتی هەرێمی کوردستان، ئەم چەندەش وای لە پەنابەران کردووە کە نەتوانن لە هیچ دام و دەزگایەکی حکوومی دابمەزرێن و ناچارن پەنا ببەنە بەر کرێکاری بۆ بەدەستهێنانی بژێوی ژیانی ڕۆژانەی خێزانەکانیان. ژیانا me ya vê dirê me ne kesê rotive biro me ne kesê erd e. Jiyana me ser destê me ye hege em çin amilî boş e ne çi amilî ji çi nîne te. Jiyana me ji wekî nefsî miletê Kurdistana Iraq em ji erzaqê xwe wergirîn. Wekî dî bêjîn cinsî me nîne ge cinsî me hevye em ji wekî miletê Kurdistana Iraqê. Em ji dê biyan pêşmerge û biyan şerte û biryan meelim biryan hemû tişt yanî vê govê zarokê me dixwîne li medresê de yanî vê govê çi ümîd me nîne sivehî qazanc bike zaroke tê bide tiştek mesela. Ma cinsî dibitin, ma dibitin şorîn ma bê çêkirin, ma dibitin hûn orîkorî bidin ma hîn xwe dibînin cêkin. Cinsîn mayî nêroqê çê bike xwe kurgî min ê zoxê dixwê nitin niho bibi tiştê ti tişt nodinê cinsî nînin. لەلایەن خۆشیەوە بەرپرسی کەمپەکە گوتی. من لە ساڵی 2007 بوومە بەرێوەبەری کامپ، بەرپرسیارەتی کەمپ وەرگرتیە. لە ماوەی وەرگرتن ئەو کار و خزمەتگوزاریە کە بۆیان کراوە تاکو ئێستا لە 2009 هەر سەر خێزان بە پێی پلاتی خۆراک 12 ملیۆن دینار بۆیان خەرج کراوە بۆ ئەوەی خانووەکانیان نوێژە بکەنەوە. لەبەر خانووەکان لە سەرەتا کە 94 هاتن خانەکان دروست کران بە کاریتەوە بوو سەری قوڕ بوو بڕیار بەدە کە یەک و 12 ملیۆن بۆیان خەرج بکرد بۆیان خەرج کرا و یەک و 12 ملیۆن پێیان درا بە پێی پلۆتی خۆراک پێیان داوە. خانەکانیان نوێژەن کردەوە و قوتابیەکانیش ساڵانە هەر قوتابیە و 5 دلاری دێنێ بۆ کڕینی جلوک بەرگێک ڕەنگی و ئەوانەی لە دەرەوە دەخوێنن بە پێی کیلۆمەترەکان دووری قوتابخانەکە کرێ هاتوچۆیان بە خەرج دەکەین و. ئەو پەنابەرانە لە ساڵی 1994 و لەبەر زۆرداری تورک ڕوویان لە هەرێمی کوردستان کردووە و هاتوونەتە ناوچەی ئەتروش و دوای سێ ساڵ لەوێ و لەبەر هێرشی فڕۆکە جەنگیەکانی تورکیا ڕوویان لە گوندی حەسەنی سەر بە قەزای بەردەڕەش کردووە و تا ئێستاش لەو کەمپە نیشتەجێن. ئەوەی دەیبینن کەمپی حەسەنییە کە پەنابەرانی کوردانی باکوور بۆ ماوەی 20 ساڵە تێدا نیشتەجێن. تا ئێستا لە کەمترین پڕۆژەی خزمەتگوزاری بێبەشن، ئەوان داواکارن حکوومەتی هەرێمی کوردستان ئاوڕی جددییان لێ بداتەوە. تایف گۆران، بادینان سات، کەمپی حەسەنی. پشتی کو وەرز درینە لە قەزا شنگال دەس پێ کری ڕۆژانە جوتیارن قەزا شنگالێ گەنم خۆت ئیننە سایلۆ شنگالێ بەلێ ژلەی وەزارەتا چاندنێ ڤە حەتا نوکە نەهاتینە وەرگرتن جوتیار ژی ڤێ چەندێ بۆ هەبوونا وەستا و وەستاکاریێ ڤەدگەڕینن. Her ji kevin de Şingal navdar bûye bi çandina dexl û danî. Av sale jî rûberekî erdê zehf hatibûye çandin û ji ber hatina baranbarînên zehf û wekû cotyaran diyar kirîn, hêvîn û xêr û bêr keftiye dirûna wan. Lê gîrobûna wergirtina dexl û danê wan ji aliyê Wezareta Çandina Iraqê ve li qada destnîşankirî bo wergirtina dexl û danê li qeza Şingal ew bêhêvî kirîne. Na ev sira nameşê, ev sira nameşê, ev sira ez ji vê ev yek ji vê derê meşandin bes ew sira wan ji wê derê ya û bi taqi çêkirina ew sira niha kirine nîzam û qenc kirine yanî yanî niha kir nîzamekî qenc e. Bi zemîr heta berî çend roj e nîzam û xerbete hebû bes ev sê çar roj in e eşka Neqîb Ziyad hat û Ustad Qaymeqayim hat vê derê û mudîrê dê û mutawin bûn û kert wezeandin niha nîzamî ye. بسرعة هذا عندي واسطة وهذا مدري شنو ومرة لا سوى القوائم علينا عقب ما سجلنا انا تسلسل كان 90 ظلت 10 ايام اليوم انا صار لي 12 يوم هنا. Berovajê gotinên cotyarên Şingal, berpirsê qada wergirtina dexl û danê li qezayê got, Em karê xwe bi rêk û pêk encam didin û ew şofêr û cotyarên 12 şev û rojan li serayê de mayîn şaşiyên wan bûn û waste û wastekarî li karê me de nînin. Bi Xwedê ew ew muşkile saha el nozdey mehê me vekir. Me estelimandin. Tewcîh hat ji Mudîriya Ziraa Mûsil û tewcîh ji Qaymeqamiyê hat got em mecbûr kirin em ê çin îstîlam bikin. Mîzan nebû em wecihîn çûn ber bi Saylo. Me sê roja çû seyare li Saylo. Me'el ilm çaxê heke em çûyîn tewcîh hatî em seyare ew bikin biwezinîn li Saylo. Teqrîba a 200 300 seyarî li sahî de hebû. Sahî de hebû ji seytera me derketin. Me nikarîm seyterê ser bikin û fi'len hebû seyare berî seyarê çêbûn sayiqa sayiqa mecal neda yek û du. Seragirtina şofêrên trombîlên barhilgir 12 roja li ber dergehê qada wergirtina dexl û danê li Şingal ziyanên zor bi cotyaran têne gihandin. Ji ber ku her rojekê bihayê 100,000 dînarî Iraqî kirya trombêlan li ser wan tête zêdekirin. Wekû wan diyar kirî li ser vî awayî kûrka wan û bazar lêk dernakevin. Elî Şingalî Badînyan Sat, Şingal. Temaşevanên nêja welatiyên Nahiya Başîkê daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku pitir pîte bi wan bihête dan û harîkariya wan bihête kirin ji bo çandin û dirîna dexl û genimê xwe. Çandin êke ji her kertên giring bo zêdekirina aboriya her welatekî. Lewra pêtiviya hikûmeta herêmê giringiyeka baş bi vê kertê bidet û bi taybet bo dabînkirina trekteran û petrolê. Ji ber ku hebûna evan tiştan dê cotyar bi asana karê xwe biket. Lê mixabin îro wasta û wastakarî bûye rêgir li pêşiya hindek cotyaran de ku ew tiştê pêtiviye bo wan bêne dabînkirin. والله ما تويد خزمة كارا كبي مثلا غاز حكومات بدها فلاحة بدها مزارعة يعني دعم نية ابو فلاح المنطقة وغاز تجاري اجي تزانا غاز تجاري بو ما صرفيت يعني قلا قرانا غاز تجاري يعني تبيع حكومات حصيب تتدرسها يعني دعم نينا ابو فلاح. ئەم تەلەب دەکەن لە حکومەتی هەرێمی کوردستان بۆ مەنتەقەی شەبەکەستان بۆ گازی دەڕاسە و تەراکتەرمان ئیش دەکە نە گازمان هەیە نە ڕوونمان هەیە نە تشتێکمان هەیە دەبی زیراعەتی کوردستان بۆ مە چارەک بکات. Rêveberê çandinê li Nahiya Başîk ji belê behsa giringiya kertê eweyek da diyarkirin ku wasta û wastekarî di karî da nîne. Wekî hoba ya çandina Başîkê li hêral Başîkê menteqê yanî cihekê baş bo çandina genimî û çandina cehî û çandina dar û barê zeytûnî xedematê zîraî şiqlîmê Kurdistan her carekê teqdîm kin bi şeklekê baş û heseb telebat el felahîn ew cotyarê menteqê me wextê dibêjinê em divên xedemat ji Kurdistan. خدمات ژ کوردستان بێت ڕێهێرا بۆ جۆتیارت باشیکێ وەکی مواد وقایة النبات مبیدات بۆ کوشتنە ئەدغالی ناڤ دەخلی کوشتنە ئەدغالی لە ناڤ دار و بارێت زەیتونی. Li sinûrê nahiya Başîkê û dewrûberan, pêtiviya dabînkirina petrolê bo wan cotyaran li hikûmeta merkezî. Da ku ev kerte berev zêdebûnê vebît. Lê ji ber nebûna petrolê û kîmyaya genmê, ev kerte wê sal bo salê paşve diçîtin. Lê cotyaranê nahiya Başîkê daxwaz ji hikûmeta herêmê dikin bo zêdekirina amîrên cotyaran û petrolê. Bêrîvan Givarî, Kanalê Badînan Sat, Nahiya Başî. Her şad û serkeftî bin.